Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercûma Riyadussalihîn 336. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercûme Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de me dest behsekê kirbî. Çi bî navê behsa me? Digota, Babu kerahetil hedîsî ba'del îşa'il axireti. Behsa mekruhbûna yanî kirêtbûna iştexaliya mubah ji bê mazeret piştî nimêja eşayê, piştî mû nimêja xwe ya eşayê kiriye mû iştexaliyên yanî mubah yên helal jî be bê meslehet mû biştexile û ev mekruh e. Lazim e piştî mû nimêja xwe ya eşayê kir heke yanî muzake ne muzakera ilim be, ne ji bo peyivandina mêhvankê re be yan jî guhdana mehtaciya hina be, yanî tiştê hûlî zaruret bi mû pê biştexile ev mekruh e. Yanî Pêxemberê Xwedê gele hez ji vê nekiriye. Belê me şîrove û îzahat derheqê vê meselê de xwendibîn, em guhabîn hedîsê Pêxemberê Xweda eleyhîsselatu wesselam, hedîsa 1748 ê. An Ebî Berzete radiyallahu anhu enne Rasûlallahî sallallahu aleyh weselleme ji Ebû Berze hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, dibêje Pêxemberê Xweda eleyhîsselatu wesselam kane yekrehu newme qeblel îşaî, Pêxemberê Xwedê mekruh didîta. Yanî xweş baş nadîta xewa ji beriya nimêja eşayê û belê wel hedîse ba'deha ştexaliya peyivandina piştî nimêja eşayê. Piştî nimêja eşayê heke tişt yanî zaruret tine be û tiştek muhîm tine be cih da mû razî dawa ku mû şêv rabe taetê Xwedê bike û bi ilim mijûl be û tehecuda bike û mû sibehê zû rabe nimêja xwe ya sibhê bike. Muttefequn aleyh, ev hedîsa Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine. Hedîsa 1749. Ve an Îbni Umer radiyallahu anhuma, ji Îbni Umer hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, enne Rasûlallahî sallallahu aleyh ve sel enne Rasûlallahî sallallahu aleyh ve selleme sallel îşae fî axirî heyatihî, Pêxemberê Xwedê li axirê emrê xwe de, yanî wa meh û wa meh û rojên dîvahiya emrê xwe de nimêja eşayê kir, felemma selleme, wextê ku silama xwe veda, piştî nimêja eşayê vikir û silama xwe veda, qale eraeytukum leyletekum hazihî, hûn derheqê vê şêva xwe de dibîjî çi? Fein fein ala re'si mi'eti senetin la yebqa mimmen huwe ala zahril ardil yewme ehedun. Piştî sed sal de yên îro ser rûyê erdê heyî yek tenê namîne sax. Yanî mirovên ser rûyê erdê îşif mesele heta sed sal de yê hemiyê emrê Xwedê bikin. Yanî dinya ev qo fanî ye, ew ev qo dinya kurt e û ev qo dinya yanî ne layiq û babetê eleqa qelbî ye. Mû qelbê xwe, dilê xwe pê vo girê bide. Yanî Pêxemberê Xwedê hûrî şîret me kir. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine. Hedîsa 1050 yê. Ve an Enes radiyallahu anhu, ji Enes hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, ennehu mumtazarun nebiyye fecaehum qerîben min şatril leylî fesalla bihim. Vêca Enes dibêje, Şêvekê em mayî hûviya Pêxemberê Xwedê deqeno bê nimêja eşoyê pêşiya me bike. Em cemaet nimêja xwe ya eşayê bike, bikîn. Fecaehum qerîben min şatril leylî, nêzîkî nîvê şêvê, nêvê şêvê, Pêxemberê Xwedê hat mescidê, hat mizgeftê, fesalla bihim, pêşiya wa cemaet nimêj kir, yanî li îşae, yanî nimêja eşayê pêşiya wa kir. Qale thumme xetabena feqal, piştî xîtab me re kir, me re peyivî, hûlî got, Ela inne nase qed sallu, Ve insana hemiya nimêja xwe kirine û razane, thumme reqedu, nimêja xwe kirine û piştîngê xwe dirêj kirine razane ji ber ya hewa. Ve innekum len tezalu fî selatîn, hûn madem ku mayî hîviya nimêja eşayê. Hûn limêjê dayî û hûn limêj her çekî limêjê da welî xêr hewara hatiye nivîsandin. Ma intazartumus salate middetê ku hûn mayî hûviya nimêjê. Madem ku hûn mayî hûviya nimêjê heta vê wextê şêvê hûn her çekî limêjê da. Yên di nimêja xwe kirin razan xêra xwe welî dest xwe xistin xêra hewe bêhtir e. Rawahul Buxarî, ev hedîsa Îmamê Buxarî neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Babu tehrîmî îmtina'il mer'eti min firâşi zewciha îzâ de'âha ve lem yekun leha uzrun şer'iyyun. Derheqê herambûna wê ye ku em bijîn mêrê jinekê daweta wê bike bal nivîna xwe va. Bijî were ser nivîna xwe, were razî. Yanî ji bo yanî mehtacîkê ji nûmêrîtî bonkê tê bije were ser cihê xwe û vêca jine bije e noyê me. Jine yanî yon bije e noyê me yon jî neçe. Yanî ne bije e noyê me jî naçe îmtinaê bike neçe. Welem yekun leha uzrun şer'iyyun vêca mazeretekê wê şer'î nebe. Yanî wey heç ku mesela Cila da be tişt welî mesela li li em jî zarû anibe dinyayê filan welhasil li şer mazeretikê wê şer'î nebe piştî mêrê wê dawet kiriye ew neçe ser cihê xwe ev heram e ji wê re lazim e biçe neçayîn heram e. Behsa vê ye hedîsa 1751 ê. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî bi gotiye, Qale Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme, Pêxemberê Xweda aleyhî selatu ve selam hûlî gotiye, Îzâ de'er-raculu imra'etehu îlâ firâşihî fe'ebet, wextê ku zelamekê bonkir jina xwe got were ser cihê xwe, Yanî ji bo mehtacîk jin û mêran jin û mêrîtê, mêrîtiyê û feebet veja ew neçe febate xedbane elêha veja ew welî jina xwe enirî dilşikestî bi xew ve biçe le'enethel melaîketu heta tusbîhe melyaket le'netê le'netê li wê jinkê tînin heta lê dibe sibeh muttefeqûn elêh ev hedîse he Buxarî û Muslîm hertka neqil kirine Xwedê ji wan razî be. Babu tehrîmi sewmil mer'etî we zewcuha hadirun illa bi îznihî. Behsa herambûna rojîgirtina jinkê lê belê rojiya sunnet. Ne rojiya Remezanê ne rojiya ferz, rojîgirtina jinkê rojiya sunnet û vêca mêrê wê hazir, mêrê wê li mal bê izna mêrê xwe. Lazim e jine bê izna mêrê xwe Mêrê wê li mal hazir rojiya sunnet û nafîle negire. Ev heram e. Divê iznê ji mêrê xwe bixwaze welê rojî bigire. Lê belê rojiya ferz be ne lazim e iznê ji kesê bixwaze çimku ew emrê Xwedê ye. Hedîsa 1752 An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be enne Rasûlallahî sallallahu aleyhi ve selleme qal, dibêje Pêxemberê Xweda aleyhi salatu ve selam hûlî got, La yehillu lil mer'eti en tasûme ve zewcuha şahidun illa bi iznihî, Ne helal e ji bo jinikê re, jinikê re, en tasûme rojî bigire, ve zewcuha şahidun, mêlê wê, mêrê wê hazir li mal, illa bi iznihî, inceq izna mêrê xwe. Nexwe ne helal e rojî bigire. Ve la te'zene fî beytihî illa bi iznihî, Izna wî tine be, eger izna mêrê wê tine be, izna kesê nede ku bê mal va. Yanî kesê nehêlê kes bê mala mêrê wê va, inceq bi izna mêrê wê. Çi jin û çi mêr û çi eqrebayê wê çi bibila. Muttefequn eleyh, ev hedîse Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine, Xwedê ji wan razî be. Babu tehrîmi ref'il me'mûmî re'sehu mine'r-rukû'i ew-s-sucûdi qeblel-îmam. Behsa herambûna wê ye ku wextê ku yekê cimaet cimaet nimêj dike, vêca hî îmam serê xwe ji rukû'ê yan jî secdê bilind nekirî, Ew ê ku cemaet yanî pê îmam nimêj dike serê xwe bilind bike ev heram e. Hîn îmam ne ji rukû'ê ranebî ew ji rukû'ê rabe. Hî ji secdê serê xwe bilind nekirî ew serê xwe ji secdê bilind bike ev heram e. Ji beya îmam divê vê neke. Hedîsa 1753 An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu ji Ebû Hureyre hate naqilkirin Xwedê jê razî be, Enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme qal, dibêje Pêxemberê Xweda aleyhi salatu selam hûlî gotiye, Ema yexşa ehedukum. Gelo qe yek ji hewe natirsî Îza rafa'a ra'sehu qeblel îmam serê xwe ji beriya îmamê xwe, ji beriya ku ew ê ku pê nimêj dike, ji beriya wî serê xwe bilind bike, çi ji sucdê û çi ji rukû'ê, en yec'alallahu ra'sehu ra'se hîmarin, yanî ji wê natirsî ku Xwedê serê wî bike serê kerekê, ew yec'alallahu sûretehu sûrete hîmarin, yan jî sûretê wî bigerîne sûretê kerekê, kerkê. Muttefequn eleyh, ev hedîse Buxarî û Muslîm her tika neqil kirine, cih dane li kitêba xwe de. Babu keraheti wed'il yedi alel xasireti fis-selati, Behsa mekruhbûna Wê ye ku mû destê xwe dêne ser nofko xwe li mêjê do. Ser destê xwe dêne ser nofko xwe, hûrî destê xwe girê ser nofko xwe li mêjê do, dibêje ev mekruh e. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, ji Ebû Hureyre Xwedê jê razî be hatiye neqilkirin gotiye, Înne Rasûlallahi Enne Resûl neha anil xasrî fî selatî, Pêxemberê Xwedê nehî kir, menh kir, destê xwe danîna ser nofkê, yanî hûlî jîr da, destê xwe hûlî vê dera girê bide, Pêxemberê Xwedê menh kir ji vê ya he. Belê. Xwişk û birayên ezîz bila vê de bisekine heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.